Şingal bûye cihê milmilaniyê û cihê hevrikiyê navbeyna împeratoriyet û memalîka û dewletê dikevin de serdemê Someriya bigire û Akadiya bigire û Keldaniya û Aşûriya û hetanekî vêca ti tê împeratoriyeta Îslamî û wextê Mexûl tê wextê ke piştî Mexûlî şikestî Celayirî û hetanekî hemû mesîretê xerab bî xerab heta îro jî yanî çi îhtîmam bi Şingalê nehatiye kirin. Yanî heke tu guhê xwe bide a giringiya Şingalê û Seyda îşaret bî dayî bi Helebê dihate guherîn bedilandin û carna bi Şamê dihate bedilandin bi mana ev vê giringiyeke xwe gelekê mezin hebû. Şingal cihê wê cografî û cihê wê stratejî û cihê wê î bazirganî bi rastî gelekê giringiya xwe heye. Û giringiya Şingalê bi xwe ew xwe biyaban e, giringiya wê bi xwe ça ye. Heke niha dewletekê ew memalîkê dê seytere ser derekê ji dura e çû keleheke ava dikir. Şingalê ji xwe bir keleheke e sirûştiya e ava kiriye û jiyan dîde bi rêve ça. Bi rastî yanî Şingal cihê pêkve jiyanê bû li ewê de. Piştî şerê ê Caldîranê sala 1514 efo û serkeftina Osmaniya bi serkirdatiya Siltan Selîmê Êkê li ser Sefewiya ev menteqê dormedarê ê Tirkiya hemû hatine dagirkirin. Wekû Şingalê û Tellahfer û Duhok û Zaxo menteqê Mitaxim hemû sala 1515 hatine dagirkirin. Şingalê ji wê tarîxê ve wekû dereceke Senceq Osmanî ye. Yanî ez karim bîjim kevintirîn qezaya li Iraqê de û ez karim bîjim kevintirîn qezaya li Rojhilatê Navîn hemûkê de. Yanî ey îhtîmam bi Şingal nehatiye kirin. Şingal wextê ke hatiye dagirkirinî ji layê Osmaniyan ve Sefewî tê de bûn. Heta sala 1580 Sefewî tê de bûn. Piştî sala 1515 Osmaniya seytere ser Şingal kir, Şingal hate dagirkirin. Hemê Osmaniyayê herî giringtir bes komkirina xerciya a xerîba bû. Xerîbe ji xelkê dibirin û xelkê bûna eskerî dikê. Menteqa Şingal, el-wehîd menteqa Şingalê xercî neda dewleta Osmaniya û li ber asê bû. Û eskerî jî neda û adat û teqalîdê Êzidiya bi rastî behra bi tirê Şingalê Êzidî bûn. Wan adat û teqalîdê di wan nedihêla heke nedisamihandin cî re çend bikevin nêv eskeriya Tirka de. Ji wê yekê fetwê ê dînî dihatin serdemê Siltan Silêman Qanûnî û vir de her ro fetwayeke pî fetwayeke her ro fermaneke pî fermaneke dihate serê ê cayê Şingalê serê Êzidiya. Yanî ev deha ferman hatine serê cayê Şingalê ji layê Osmaniya ve. Em nikarin gelekê ji we re ew bikin lien mewzûê me kurt e û min navêz gelekê we acî jî bikim bes wekû ez ê weke muxteser mufîdekê ez ê ji we re ji ser rewşa a Şingalê hetanekî roja evroka em tî de ez ê ji we re ev kurdî ez ê behsê bikim. Li cengê cîhana êkê de dewleta Osmanî şikest li ser destê Frensa û Brîtanya wa. Îtimê Îtîfaqiya Sykes-Pîko wîlayeta Mûsil hiseta a Frensa bû. Wîlayeta Bexdayê û Besrayê Iraqa qesimandî bû serdemê Osmaniya sê wîlaye bû. Başûrê Iraqê hemû bi Xelîcil Erebî ve digotinê tê wîlayet Besra. Navrasta Iraqê digotinê wîlayet Bexdad, Bakurê Iraqê yanî Silêmaniyê û Duhok û Kerkûk û van mintiqa hemû ka bigire qeza û nahiyê ve gotinê wîlayet Mûsil daxilî Mûsil be.